Piştî ku civata her 24 endamên lêvegera siyasî hat lidarxistin, ji bo hilbijartina şeş kesên serbixwe ji bo tewawkirina endametiya 30 kesên lêvegera siyasî, gelek nerînên cuda derbarî encamên civatê di nav siyasetmedarên Dirbêsiyê derket. Bi taybet ku sê sekreterên partiyên ENKSê dengê xwe dan kesên bijartî ji aliyê TEV-DEMê û nedan kesên di lîsta ENKSê hatibûn bijartin. Di vir de xapandinek çêbû, ev xapandin netîca ino ev kesên hanê armancê gidanin ber xwe, armancê wan dixwest pêr xayîn ketin. Ev ya çi tê, ev ya qenaetê min de, di baweriyê min de ino kes ne hene xwe firotin, kes ne hene bi armancê xwe re xayîn ketin. Kesên pêşgiriya ENKSê dikirin xuyanê kirin ku ENKSê wek her carî wan bê hêvî kirin û xuyanê kirin ku sekreterê ENKSê piştî ku dengê xwe dan kesê ji TEV-DEMê hatin bijartin, ew wek danbedanê bû ji aliyê wan ve ku tirola wan ser zemînê tune ye. Ev her sê sekreterê kesê di Encumena Niştimanî de dengê xwe dan qayima TEV-DEMê. Ev kes ev tişt ne ciyê xwe de bû ji ber ENKSê Emanê Amê ji Meclis Wetenî Kurdî de biryar dabû Mîsaqi Şeref in û dengê xwe bidin her şeş kesê ê ENKSê ew ew hilbijartinin. Ême em vî tiştî dibînin tişkî ne ciyê xwe de ye we wek wek ez wek hindamê Rêveberiya bajarê Dirbêsiyê daxwaziya me eşedd el uqubat di heqê her sê sekretêra de bi terd wel fesl we te'lîq el udwiyye. Hejmarek ji welatiyên Dirbêsiyê xuyanê kirin ku ew bi hêvînin ku lêvegera siyasî li ser zemînê bê bicîbikirin û ne bi tenê li ser ropela bimîn wek desteya Kurdiya bilind. Em bi hêvîn ev mercaiya siyasî karekî ji miletê me yê Kurd de bikin û ev hizbiyatiya teng ji nav nav miletê me tev de derkevin û di pêşî de karekî ji miletê me yê Sûrî re bikin, ji Kurdê me yê Sûrî re bikin. Endamê Partiyê ENKSê daxwaz kirin ku mijara dengdana sê ji sekreterên ENKSê dengê xwe, kesên ku di lîsteya TEV-DEMê hatibûn bijartin cihê lêpirsînê bi. Divê bi wek encûmen ew hevalê xwe yê ku derxistin gerek bidana wan. Lê em ê qebûl bikin wexta ku ev întîxabat çêbûne û teswît çêbûyî ji bo mesailê dîmokratî û ji bo mesela Dihok yek divê ku em îhtîrama întîxabata bikin. Lê divê muhaseba van hevala jî bibe di bi rengekî dîmokratî ku ino ji bo çi ev kar di hundirê vê meclisê de bi vî rengî çêbû. Tê zanîn ku encama hilbijartinê şeş kesên serbixwe ji bo lêvegera siyasî, pênc kes ji lîsteya TEV-DEMê hatin bijartin, ji wan sê sekreterê partiyên bi ser rêvberiya xweserî û yek bi tenê ji kesên ji aliyê ENKSê hatibûn bijartin. Se'dû Nisîno, Orient News, Dirbêsiyê.